Dem baş bînerên hêja carek din bi xêr hatina we dikim di xelekeke nû ji weşana Facebooka Dengê Amerîka ya zindî û hunera dîjîtal. Berî her tiştî hêvî dikim ku tenduristiya we teva baş be û em bi hevdû re vê xelekê temaşe bikin û heger hûn karibin ji aliyê xwe jî par vekin wê gelek baş be. Em ê îro hinek tiştên nuh jî bistînin. Ez û hevkarê xwe Ferhat Felahî em ê bo re bin. Ferhat dem baş. Belê Luqman dem baş, hêvî dikim tu jî baş bî û hemû temaşevanên me jî li her derê cîhanê ku me dibînin. Weşanekî nû me dest pê kiriye li ser hunera şêwekariya dîjîtal temaşevanên hêja hunermend Luqman Ehmed wê bernameyê pêşkeş bike ji we re, ez jî bi we re me ji bo her rexne û pêşniyarekî we hebe em li vir li pişka Kurdiyê Dengê Amerîka dixin ser ser û ser çawan û pirsekî wê jî heye ji ser hunera şêwekariya dîjîtal karin li beşa commentê ji me re binivîsîn hûn karin tiştê din jî bikin hûn karin grûpçetekî jî vekin li vir li beşa commentê ka behs bikin hûn ji ku tevlî wê programê dibin çawa li kîjan welatê kîjan bajêrê Pir baş dibe ku em jî wê têkeliyê bi we re awa bikin ku em karibin bernameyê zêdetir pêş xin. Luqman ez bi soranî jî bi xêratin dikim. Azîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta em pexşî rastoxoyî Facebook û YouTubeî Dengî Emrîka ebînin û ebîsin hîwadar in kat û satekî xweş beser birin. Pexşekî rastoxoman li ser hunerî şêwekarî dîjîtal destî pê kirduwe. Hunermend Luqman Ehmed li gel me neye lêre ka بەرنامەکە بەرەو پێش بەرێت. هەر ڕەخنە و پێشنیارێکتان هەبوو ئەتوانن بۆمانی بنێرن بەسەر سەر و سەر چاو. هەر پرسێکیشتان هەبوو لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ ئەتوانن لە بەشی comment بۆمانی بنووسن کە من بیگەێنمە لوقمان و لوقمانیش وەڵامتان بداتەوە. لوقمان ئەز تێم جەم تە کەرەم کە ئیرۆ چ هەیە؟ بلێ فەرات gelek spas carek din silav carek dinê ji temaşevanê me re ji vê de ji Washingtonê hetanî her derekê ku hûn lê ne û li me temaşe dikin. Îro em ê hinek tişt çê bikin fincana qehwê ku gelekî li li welatên Rojhilata Navîn navdar e. Fincana qehwê gelek tişt pê vatî girêdan. Em ê îro çê bikin bi teknîkek teknîka dîjîtal li ser programa ya Procreate û hinek firçê taybet firçê ku hinekî zivir bin em wan bi kar bînin da ku tekstçerekê xweşik bidime. Em ê wilo teknîka wê bi asanî û berê ana jî tiştên gelekî serekî, gelekî girîng in di vê programê de. Ew jî mesela qatayî layer in û ya di dua jî ew efektê ku bi kar tên wek alpha lock û wek clipping mask evanê ku em bi kar tên her car. Evana alîkarî dikin da ku em berhema xwe ava bikin û bikînin dawî. Ka bi hevdû re em herin. Ez dixwazim şanî we bidim Ferhat bine wek nimûnakê em tiştekî wilo çê bikin. Bala xwe dayê ev fincana qehweyê jor de yanî wilo min bi lez çê kir bê em ê îro li ser wê çê kar bikin em tiştekî wilo nêzîkî wê çê bikin. Fincana qehwê wextê me re jor digire ew kefa ku bi ser jî dikeve wextê neh qehwê dadigirin. Em ê wê çê bikin û ya dinê jî ku wexta me ma em tiştekî wilo ser siruştê çê bikin. Rengekî ew rengê siruştê rengekî nêzîkî him hunerî ye him jî nêzîkî zarokayê bi rastî ji bo ku kesê dixwaze wilo tiştê sivik çê bike evana wilo xweşbûnekê di ne realîst e ne tiştekî rasteqîn e tiştekî wilo hinekî fentazîk tê de ye lê belê xweş e ku mere zanibe wan bi kar bîne û mere efekta jî Firçê ê ku hene û efektê ku hene em wan bi kar bînin da ku em tiştekî berhemek xwe ava bikin. Bi hevdû re em herin berî her tiştî pelekê vekin û ez ê pelekê vekir. Dibîn pela me niha vebû. Ez berî her tiştî ji bo ku ez zanibim rengê rengê wana ez rengekî binî dagirim. Ka ez ê dest pê bikim. Reng li vê de hûn dikarin rengê xwe ava bikin ji xwe. Yanî hûn dixwazin hûn çi renga bixwazin hûn karin bînin. Hûn karin li vê de renga ava bikin. Berê ji me gotibû reng çawa hûn karin ew palêta renga yanî em bêjin koma renga ya ku hûn bi kar tînin, hûn karin têxin ber destê xwe de yan jî hûn karin bi vî şêwazê ku ez bi kar tînim gelek cara ev ya a klasîk e, ez wilo tînim firça xwe digerînim li ciyê ku ez dixwazim, rengê ku ez dixwazim zûlo dikim, ez rengê dixwazim ez wê dineqînim û bi kar tînim. Ya jî hûn li binî karin wan amade bikin, li vê de jî cem me heyî bala xwe dêne gelek riyê wê hene. Ez biya piranî a klasîk bi kar tînim. Berî her tiştî ez werim ya paş rengekî bidê me. Ev rengê hanê ez nerim paşe. Ez niha ev rengê ê paşiya wê ji bo ku rengê me dinê derkeve. Hûn bi kêfa xwe ne hûn çi rengî bidênê hûn dikarin bes bere tim û daîm di bala we di bala we de be ku rengên ê paş rengên bengehî ê ku li ser ava dibe dibê rengekî cuda be ji rengê ku em berhema xwe pê ava dikin ji bo ku li hevdû nekeve û ew renga diyar bibe. Ez werim qatek nih çêbikim û werim firça xwe bînim li ser rengên Bera ev rengê spî be. Firça me tim û daîm manolayên wextê ku em bixwazin dagirin. Ez ê berî her tiştî groverekê çêbikim. Aholo. Û zê bi reng dagirim. Mezin bikim, baş bikim, çiro bînim ortê. Hûn dibînin wextê ku ez digerî, ez dihejînim. Hûn dibînin wek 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 çixaçekê derdikeve. 4 alî. Ew di çi wateyê dime? Ew ji te re dibêje li binî bala xwe dinê li binî ser destê çepê heger hûn dibînin ciyekî şîn heyî ji navê na snapping. Snapping çi yê? Bi bi awayekî otomatîk çêkirine ku ew xetên di hundirê vê programê de xetin ava kirine me re nabîne ber çava lê bêlo bi vî rengî ava kirine dema ku ez Objekta ya ez bi kar dikim ya berhema xwe ez wê dibim kwî de ew xwe li xetayê ê ku tê hundirê vê programê de xwe li wan digire. Ji bo ku ez gelekî newestim û ji bo ku di ortê de tim û daîm gelekî rast derkeve ez gelekî tê dinewestim. Wan bi şêwazekî gelekî xweşik çêkirî rastî. Bala xwe dêne ez ana wilo dihejînim çawa ji me derdikeve. Min e dibînin ana Ewlo dibe ewlo bû dindir de. Ez ana çi bikim? Ez ê werim yeka din duplicate bikim. Yeka din jê derxînim û ez ê rengê wê biguherînim. Min tiştek nekirî heyanî ana. Bes min groverek çêkir yeka dinê jî danî. Ev binê fincanê ye. Ew tebeka binê wê ye. Em ê çêbikin. Li dû wêna em ê fincanê çêbikin. Destkê fincanê qehwê têxin hundirê wê de. Kefa qehwê, siya wê û hinekî li paş jî piçekî siyekê wilo çêbikin û wê karê me xelas be. Em ê hinek firçê taybet bi kar bînin. Hûn serbest in hûn dikarin firçên cuda jî yanî bi kar bînin. Lê belê evan firçanê ê ji bo zivirbûnekê dê ew zivirbûn wek dibe şêwazekî wek şêwazê resim çêdibe wek tiştekî hunerî çêdibe mere dibê mere li ser kaxizê çêkirî ji ber lo baş e ku mere bi kar bîne. Niha min danî ez werim niha rengê xwe biguherînim. Bera ev renga bi çekî tarî be. Min dagirt. Bala xwe dênê ez niha çi bikim? Ez ê bigirim bi çekî bi çûçik bikim. Dixwazim qiraxa wê xwanê bibe. Û dîsanê bînim ortê. Ana ev jî çêbû. Ez yeka din zê çêbikim. Ez karim veya ez karim ji bo ez gelkî çî nekim ez veya karim duplicate bikim carek dinê. Duplicate ew jî ji bo got di wek hevdû bimînin. Dîsanê zê çûçik bikim. Zilo bikim ez ê werim rengê wê. Pera rengê wê na piçekî ev renga be. Ez renga tenê diguherînim. Bala xwe dênê û werim dîsanê biçûçik bikim. Hewlo me danî ortê û ez yeka dinê jê bigirim. Ev ya ya qehweyî û ez ê werim rengê wê tarî bikim. Ez ê biçûçik bikim. Baş. Niha li cem min şikil lo hat diyarkirin bilê em nizanin bê ka çî. Ez ê werim îja hinekî li ser kar bikim da ku ez şiklê wê xweşik diyar bikim bê ka çî. Berî her tiştî ez dixwazim hinekî efekta bidêmê. Ez werim ser ya ya qata duyemîn. Qata yekê ez bihêlim. Ez qata duyemîn piçekî ez dixwazim mezin bikim hinekî zirav e. Hewlo. Wilo baş. Ez ê werim û niha li ser wêna ez jêr bêjim niha ez ê werim ser îja qata û efektên ku hene. Çî elfalak. Elfalak tenê ser rengê ku li wê deyî ez ê kar bikim û ez ê werim firça xwe bikim ser ya qûm ku zivir didime şiklekî zivir û hinek çêkirine evana aqalinde ev ya ziravê ka zê a mezin bînim û zê werim rengê wê bîn ez rengê bera hewlo bi rengê me bir lê ez biçekî tarî bikim tonekê tarîtir bikim û hêdîka hewlo zirav bikim ji ber belkî gelkî nexwanê be. Ez dibinî de hinekî kar dikim û ez ê biçekî vekirî jî bikim hewlo bi jor de. Têxim na hudud. Dixwazim vê û vê piçekî biçûçik bikim. Niha lo baş e. Ez ê werim ser ya dinê jî veya jî bikim elfalak û piçekî firçeyê hinekî ser kar bikim. Ev tenê piçekî bêhna me re dê piçekî lê fire be. Ji ber ku em ê em tenê efekta bi kar tînin. Mesela roniyê yê, mesela siyê yê. Ez dixwazim wilo hinkî ji wer diyar bibe. Û ez ê werim dîsanê vê de dibinî de. Belê Luqman ez dibêjim hêdî hêdî qehwa me hazir dibe êdî. Belê. Ka fala Belê wê çi Feraz ana derkeve hêdî hêdî ez wilo dixwazim binê wê çê bikim. Gavê pêşî tu bala xwe dî siya binê wê derdikeve niha. Ji bo ku ew Belê, şikla xuya vê bi xanê kirin. Ez li dorayê ez bi firçê hêdî hêdî ez wilo li dorayê derim tê. Ez vî alî vekirî dihêlim ji ber jor ronî hatî. Niha baş e ji min re. Çekî vekim ah vê de jinekî vekirî bihêlim. Baş wilo ji min re. Niha ez ê werim ya din ez ê vê çekî biçûçik bikim. Ev dindirê qehwê de yî. Baş e. Niha ez ê werim a jor jî li jora wêna jî ev jî zê ew hazir bikim. Avê hanê ez jêr bêjim dîsanê elfalak ji ber ku ez ana tiştekî nakim tenê ez dixwazim reng piçekî bi renga bilîzim. Ez ê werim veya jî hinekî rengê vekirî spî firça min li jora wêna Belê di heman demê jî de Luqman li Facebookê comment ji min re hatine. Muhammed Mercan dibêje roj baş, Freydûn dibêje şev baş, hûn li her derekî hene şev û roj kîjan li cem we bê, hêvî dikim demekî xweş derbas bikin. Hêvî dikim ez viya şaş nebêjim. Skalê Kurdî hêvî dikim ew bê rast bê. Dibê êvar baş û Sohêl jî dibêje dem baş xebat xweş. Gelek spas ji bo wan teva, silav û rêz ji wan teva re. Silavê me ji vê de hetanî cem wan. Li cem me sibê ye, ji ber lo me îro behsa qehwê kir, li cem we êvar e. Tiştê ku li ber we hûn vedixwin noşîcan be. Lê belê tenê min got ji bo ez aliyê teknîkê hinekî şanî we bidim, rastî çawa mere firçê bala xwe dêne ez firçê ji cem we xwanê dike bala xwe dêne çilo nuqt wek nuqte ne hûr in, zivir in ji bo ku xweşikbûnekê bidê ez ji ber lo wê bi kar tînim. Niha li cem me ev amade bû ez ez ê qehwê bihêlim dawî û ez ê werim niha li ser kîjan qatê li ser vê qatê li jora wê na qatek nûh çê bikim û ez ê çi bikim ez ê siya wê çê bikim ez ê werim ra rengê rengê hanê bi paşê û firça xwe bikim monoline werim kaligrafî û monoline ez çi bikim Wilo min çêkir. Min da girt. Piçekî eger ez bixwazim biguherînim piçekî bînim vir de û hûn karin bala xwe bidênê. Eger ne bi dilê we be hûn dikarin çi bikin? Hûn dikarin wextê ku hûn klîk dikin wê dorpêç dikin li vê de bala xwe bidênê option heye. Çend option li binî ji me re xwanê dikin çar hebin. Ez ê werim ya dawî bineqînim û ez li vê de hûn dibînin wek çar koçeyekê derdikeve. Ez bi qiraxa wê dikarim wê bibûm û bînim tiştê ku ez dixwazim ji bo ku rast derkeve. Niha ji min rûlo baş e. Ez ê çi bikim? Ez wê werim li vê de ji bo ku niha cem xwanê nake bê çawayî ne. Ez ê werim tiştê teknîkên bala xwe bidê teknîka çiqasî xweş heye. Ez werim ku li ser veya klîk bikim herfa N. Min lê klîk kir, dibînin çend option cem e derketin. Evana kesên ku ser Photoshopê kar dikin dizanin evana ji Photoshop anîne. Bala xwe bidêne ez wextê dark lê dixînim her yek dark in û bala xwe bidêne her carê zekê tê guhertin. Bala xwe bidêne çilo reng tê guhertin. Bê ku ez xwe biwestînim, bê ku ez tiştekî bikim li vê de bi asanî tê çêkirin û ez ê rengê ku ez dixwazim ez ê bi kar bînim. Wek siyê ye ev ya siya Fincanê ye. Ez ê werim. Aha bera ev renga be. Û ez ê piçekî opasitiya wê na kêm bikim. Hewlo. Ji min lo baş xwanê dike. Red baş ez bawer dikim ne ji bo te jî baş e. Belê li cem min jî xweş xuya dike. Niha em ê dawiyê binê wana ana binê orange em karin binê wê na li vê de hûn dibînin. Ez dikarim li binê wêna hinekî werim bi firçê reş yan jî orenc yanî pirtiqalî û ez tarî bikim. Ah wilo. Bi firçê ez karim wilo hinekî bilîzim ji bo ku xanê bi ana wilo ne gelkî diyar e. Mesela siyê ez werim jêr dîsanê bêjim. Ev ya qûmê ya zivir firça xwe mezin bikim û di binî de Di binê fincanê de. Binê fincanê de hinekî siyekê dêmê. Piçekî tarîtir bikim. Hinekî din tarî bikim. Tarîbûn ji kû de yî? Ji aliyê vî alî de yî. Ji ber ku ronî ji aliyê jor de hatiye. Niha ji min re ez werim ser evê han werim jê birê û piçikekî evê de sivik bikim qiraxa wê. Niha war dikim baş wilo. Niha baş e. Ez ê çi bikim? Ana çembilê wê, çembilê ê fincanê. Hîn em neketine hundirê qehwê de, me qehwe hîn çênekiriye. Lê belê hundirê ana wilo fincana me ji jor de wêne xwanê dike. Çembilê fincanê jî heye, qiraxa destikê wê. Ez werim destikê wê jî çêbikim. Destikê wê dibê ku li vê de be, li jor be û ez ê werim. Firça xwe dîsanî vî renga bistînim. Firça xwe bikim monoline ji bîr nekin. Monoline û li vê de mezin bikim. Çim bilê wêna. Dagirtiye. Na, min tiştek ez ê qatek ne çê bikim. Dixwarin qatek ne çê bikim çêtir e. Ji bo xanê bike. Ez werim rengê fincanê bibin. Bera dixwazim rast derkeve. Ew ê ku li jûr mirov çawa dibînê, ew ê ku perspektîv dibêjin ne wisa Li jor belê. Niha çikim li jor ala xwe dêne ez dîsanê ser vê de bikim alfa lak kir alfa lak ji ber ku ez reng tenê ji min lazim e û ez ê werim rengê dîsanê ê tarî. Ev rengê tarî ez ê bim Meraqe ev renga bi firça xwe firça min jî werim biguherîn wek berê bikim ser ya sand yanî wek a qûmê yanî a zivir û ez hêdîka biçûçik bikim û li kêleka wê alviyalî ji bo ku xanê bibe. Di van deman de mirov gerek her aliyê dîmenê jî bibîne. Yanî ji bo yê ku wê perspektîvê çê bibe ku Erê Firat gelkî lazim e bi rastî. Ji ber ku bê wêna yanî tu nikare karê xwe baş ew bike. Dibê tu her carî lê binere û tu yanî tu bi awayekî Tu gişa bi kar bînî yan tiştê ku hene di ber destê te yek bi kar bînî ji ber ku wan asan kiriye. Wela xwe tên ez çilo bi kar tînim ez wa heya ku ez ciyê ku ez bixwazim. Niha baş e ji min re lo ez ê werim dîsanê firça xwe bikim spî û ez werim ser ya zira vinekî li vê de. Dixwazim hinekî ronahî bidêmê ji kêlekê de. Vîn çawa derket? Niha çembilê wê ez dixwazim siya wê çê bikim. Ez dixwazim ku wê rengê bes nêzîk bikim û ez ê werim ser. Baş ola. Niha ez ê werim siya wê jî çêbikim ya çembilê. Ez ê werim ser ya siyê. Berê ji xwe me çêkiribû ya jimara şeşa û ez ê werim ser firça xwe biguherînim bikim monoline û rengê wê na jî ev rengê û berê me bi kar anîbû rengê hanê ez ê werim mezin bikim çembilê çembil. Belê hêdî hêdî ew jî xuya dibe ku siya wê jî ketiye wê derê. Belê Ferat bîne ez vê. Niha cima lo baş xwanê dike. Ez bawer dikim. Belê niha dîmenê de xuya ye. Xuya ye. Ez dixwazim veya piçekî tarî bikim. Piçekî tarî bikim. Werim ser dîsanê firça xwe berê. Em ser ya mezin. Hêdîka hinekî. Ew jî ji ser rûnakiyê rûnayiyê ketiye ku çawa rûnayî jê ketiye Belê, çiqas. Rûnayî ji vî alî datiye. Wek tu dibîne. Ez tenê piçekî zêde dikim ronayiya wê. Wek tu dibîne ez rengê reş firça xwe hewlo. Niha ew baş bû. Niha ez çi bikim? Niha ez ê werim ez çêkî ez ê niha werim îşa hundirê qehwê. Hundirê wî nade. Ev ez ê îja clipping mask çê bikim. Clipping mask çê kir. Clipping mask ez ê werim firçakê. Clipping mask çêkî cuda ji ber ku ez ê qatek nih çê bikim û ez ê werim Firça xwe bikim kaligrafî û reng biguherînim bikim rengê qehwê ev rengê hanê werim ez ê ana tiştekî li hundirê çê bikim. Nekirê klîpên ez ê bikim klîpên mask. Ser qehwê girêdayî. Wilo dagirt. Ne bi dilê min be ez karim biguherînim. Ez ê biguherînim. Baş e wilo. Baş ol. Niha ez ê ja çi bikim dîsanê hinek kar li ser bikim. Karê min çi ne? Li vê de ez ê bikim alfalak û adnê jî bikim alfalak ji ber ku ez bi reng dixwazim hinekî biguherînim. Ez werim rengê na vekirî bikim piçekî. Ah, bigorin firça xwe bikim dîsanê ya ku min bi kar anîbû û ez ê hêdîka li qiraxa wê na Reng vekim. Çekî. Bînin. Ev wek kirê me wek kefa got ser ketî. Niha me tişt nîdnê bikin li ser wîna û kêleka wê jî biçekî tarî bikim. Qiraxê. Niha ez ê werim ser ya dinê ji ya reş û dîsan lê bikim elfalak û ez ê wê jî hinekî tarî bikim. Hewlo dibinî de çekî tarî qehwa tariyê li vê de. Û çekî vekirî bikim. Hîna jî gelkî xwanê nekiriye. Lê em ê ana em ê hazir bikin. Niha ez ê werim çi bikim? Ez ê werim ji li vê de ew em bêjin ew qilkên a qehwê wextê me re dîtîn lo derdikevin. Ez ê werim li jor li veya qatek nih çê bikim û ez ê werim firça xwe Ra firça min vekirî be rengê wê. Bikim monoline û kurverekê çê bikim. Kurver ez ê vekirî bikim. Bira rengê vekirî be ji min re. Baş wilo. Ez bêjim biraqe rengekî nêzîkî vî renga be û ez ê vekim. Wilo baş. Niha ez ê guroverekê çêbikim destê xwe dînim ser gurovera xwe rengê dagirim. Wilo. Û çik bikim. Ez ê ser wê kar bikim niha. Çi kar bikim? Dibînin? Ez ê mezin bikim. Hewlo. Ev grovera hanê. Ez ê werim hinekî li dora êna hinek kar bikim. Li binî ez ê bikim li kêleka wê ez ê hewlo rengê çekî tarî bikim. Hewlo. Firça xwe jî werim ser dîsanê ya berê me bi kar anîbû. Zirav bikim. Gelekî zirav bikim. Û li kêleka êna hinkî di binê wê nare. Û ez ê vekirî bikim rengê wê na. Hewlo. Vekirîtir. Rengê wê guhert. Niha hewlo bikim dora wê na biçekî spî bikim. Û biçekî binî jî reş bikim. Lo baş e. Niha ez ê werim ser firça dinê ya ink û rengê spî, herê spî li qiraxa wê na tiştekî hewlo çê bikim. Hewlo. Bînin. Û ez ê çi bikim niha? Ez ê vana kapî bikim. Çend heba ez bixwazim. Ez ê jêr bêjim duplicate û duplicate. Ez ê wan çend heba çê bikim. Her carê jî ez ê pîvana wan yanî şirengê wan biçûçik û mezin bikim. Tenê min yek çêkir. Yek besî min e. Lê ez ê wan biguherînim. Niha ez werim yeko yeko êdîka wan bînim yekê bînim vî alî biçûçik bikim û biguherînim hewlo bizîvirînim. Çû. Ya din. Manî. Fiyalî. Biguherînim. Ya din. Manî viyalî. Ya din. Anî viyalî çûçik bikim. Binana çawa karê min. Belê wan hûrkariyê ku li xwe ez dibînim hûrkarî çiqas xweşikî dide wê. Erê ew gelekî girîng e. Ew gelekî girîng e rastî yanî dibê ku hayê me re jê hebe ji ber ku bê wêna kar baş nabe rastî. Niha jî dibîne ez ê. Niha tu bala xwe dê Firat ez berê wan diguherînim mezin dikim her carî. Te dî ev wextê bi ser a kefa bi ser av ser wê dikeve. Ev ser qehwê. Belê kefê ku dikeve ser qehwê rast. Ew piçekî dîsanê hinekî dinê ji min lazim in ez karim jor dîsanê wan duplicate bikim ne. Ez bi asanî karim wan bînim. Belê ez dibînim ku êdî hêdî hêdî xuya dibe. Belê. Kefa ser qehwê çiqas çiqas hûrtir jî bin ez dibêm êdî wek ew hûrbûn Eh. piçûkbûna wan. Ana vana ez dikarim ez dikarim bikim yek. Vala Xwedê ne gelek li cem min çêbûn li yerê me. Ez dikarim wan bigirim ji ber ku. Ez karim wan bikim yek û carek nê dest pê bikim ji ber ku ji bo ku gelekî. Duplicate bibin rast e. Hala tênê min kir yek ez ê vêya jî bikim yek ana. Ez halo bikim jêr bêjim wê bikîn a din. Hala xwe min kir yek. Ez ana karim kaz bera yekê ez yekê bihêlim. Yekê tenê bihêlim. Ez vêya bikim duplicate çûçik bikim. Û yeka dinê jî çê bigirim. Vana piçekî wextê dixwin û dibînin. Çawa piçekî wexta me dixwe lê belê ji bo ku xweşik derkeve divê ku me re bêhna me re hinkî lê fire be. Û ez dixwazim yeka din jî û hew xelas bes. Wekî fincanê bixwîne em nizanin pê. Belê wê fala wê çawa Fala wê. Fala xwe dê çawa bû Firat? Belê pir xweş bi rastî. Niha ja zî hinekî wilo hundirê wêna jî piçekî kar bikim ser wêna di vala xwe dê hundirê dora qehwê. Zê werim firça xwe evana gişka dîsanê bikim yek. Min kir yek. Her dua bikim yek. Ji bo ku ez gelkî newestim bi wana re. Werim ser qata ya 80 û ez ê firça xwe bikim rengê na piçekî bera hevrengê qehwê be. Û ez ê werim niha airbrush û hêdîka airbrusha xwe piçekî li dora wê na hewlo. Dibînin? Ji bo ku qehwe wilo xanê bike li kêlekê wilo di nav re derbas bûyî hinekî zelal bûyî. Û li vê de jî ez werim ser qata din ev jî piçekî beravekirî be nekî piça xwe mezin bikin. Dixwazim ku dilê we derkeve ji ber lo ez bala xwe dên ez çilo ser wê kar dikim. Ji bo ku hûn nas bikin çawa rengên ku ez dixwazim derkeve. Niha ez ê werim ser ya vê qatê. Ev qata hanê. Ez ê werim rengê piçekî tarî bikim. Hewlo. Werim firça xwe bikim ser ya dîsanê ser brush. Kêlekî. Dakika. Û vekirî bikim. Belê, ez Firat, dibînim Luqman, belê, pir xweş. cana me amade bû, Belê, cana pir xweş qehwê. qahweyekî em bêjin nû hazir kirî. Belê. Û kesekî dixwîne Ez ê vê dikim dilê we bû Pir hinek xweş dem bû xwar. rastî. Firat dibêje wexta me hinekî çû. Lê belê min xwest ez ji we re diyar bikim, yanî karekî bala xwe dêne bi gelekî bi asanî. Bes biçekî divê me re li ser bêhna me re fire be, bi çawa derket bû wek eyn tê bê fincanek wek wêneyekî me re çend kar li ser kar bike hîn jî me re kar gelekî xweşiktir derxênî. Yanî ez karim ev background yanî paşiya wêna jî biguherînim, rengê wêna biguherînim, çawa bixwazim ez tiştekî lê zêde bikim, ez karim li vê de hinek tişt çê bikim li kêleka wê ez bêjim ez dixwazim libek qehwê çê bikim wek nimûne werim vê de jêr bêjim kanî kalegrafî û liba qehwê bera tarî bi û li vê de di liba qehwê çê bikim. Çend heb qewe ketibin ne wisa ye? Bala xwe çima wilo derket ji ber ku negirtiye. Negirtiye. Ez dixwazim bira ez ê qatekê çê bikim li jora îna. Ez bawerim li cem xwe baş bûme ji ber wê ku demê ku nayê girtin ez fam dikim. Li xwe demê ku tiştekî ewsa çê. Belê Ferad ew gelkî baş rastî. Yanî tu kêfa min tînî tu wa tu hinekî fêrî wê bûyî. Ez bira ew bi rastî asan e û me xwest ku em van tiştana bi we re par vekin rastî ji ber ku bala xwe dênê ez libeke ez berî berî ez wê duplicate bikim ez ê ser wê kar bikim. Ez werim bala xwe dênê ez jêr bêjim elfalak bikir elfalak û ez werim hinekî ser kar bikim bi gelekî bi asanî bi firça xwe ya dîsanî wek a me bi kar anîbû. Ez pê zanim wexta me hinekî kêm mayî bes Ferad ez derfetê bidim ez veya jî wilo hinekî ser kar bikim. Ew hebê qawê ne berê wê ku E berê berê ku çê bibin. Ku çê bibin rast. Û niha li biniya wê jî ez dikarim qatek din ya jî li binê wê hema yekser ez li ser wê çê bikim. Ez qatekê ya ser vê ez çê ez bera yekê din çê bikim. Qatek din veya bînim jor. Qata hanê ji bo Em crispy. Ez dixwazim siya wê jî çê bikim. Dora wê. Duplicate bikim. Carek dinê ez wan bînim. Yekî bînim vî alî. Belê Luqman ez dibêjim li cem te pirsgirêk aha niha baş bû. Çekî sekinî ez bawerim iPad bes niha baş bûye pirsgirêkekî tu. Belê. Rad me Belê pir xweş. Me qedand. Bala xwe dênê çawa derket bînerên hêja bi vî rengî. Em karibin Luqman ji destpêkê û timelapse wê jî bibînin. Belê serçava. Pir baş dibe. Ji kerema xwe biçekî mezin bikey. Belê. Aha ewsa pir baş e. Ji destpêkê heta dawiyê çawa çêbû wê dîmenê xweşik ku niha em dibînin. Kûpekî ya em bêjin fincanekî qehwê. Çawa ji destpêkê heta dawiyê û çiqas jî bi rastî mirov ew dibîne yanî bi rastî zindî dibîne wê gelekî giring e û gelekî xweş xuya dibe. Belê gelekî spas dixwe. Belê Firat ez dibêjim wexta me hindik ma me dixwest ku em em ya xwezayê jî çêbikin. Xweza jî nêzîkî ev ev şêwaza ku me bi kar anî çawa em Leyerekî ser leyerekî ava bikin û bi firçê zivir em hinekî rengekî bidênê. Lê belê carek din sêşema tê em ê em ê berdewam bikin. Heger bi dilê we bijî hûn jî karin nerînê xwe bişînin wê gelkî baş bi. Û daxwazê we hebin jî ji min re bişînin ji ber ku ez li gor teknîkê ka diçim. Yanî ez dixwazim ku hûn teknîka wê nas bikin bi we re parve dikim. Teknîkên asan û ê serekî tê de. Em gelkî narin ciyê zor û zehmet e di nêvî de ne yanî em di ortê de ne. Karekî hunerî, asan û bi teknîka ya Procreate. Ji bo ku em fêm bikin çawa ev berhem tê avakirin. Demek demek hinekî demê dixwe lê belê ez dixwazim bi bi em hûn tê bikêjin ka çi bûye, çawa çêbûye û li ser çi hatiye avakirin. Pirsê we hebin hûn karin bişînin, daxwazê we jî hebin hûn karin bişînin. Em tiştê sivik çêdikin wek min got. Hetanî sêşema tê ê min li cem min xelas bû em ê çayê me riya we bi û em ê bi we re di sêşema tê de em ê bernamak nuh û tiştnê nuh ji we re hazir bikin. Her şad û Belê gelekî spas Luqman ez tenê dixwazim berê wê ku xatir bixwazim tewamî wiya bêjim ku roja şemiyê Pişka Kurdiyê Dengê Amerîka wê weşanekî taybet bike ji ser salvegera bîstê ye. Bîstê belê. Îsal êrişên terorîstî ku yazdeyê meha neh hatin ser axa Amerîkayê weşanekî me yê çar saet zindî heye. Temaşevanên hêja karin li wê derê roja şemiyê saet heştê serê sibê heta duwazdeyê nîvro bi dema Washingtona paytext bi me re bin. Belê Ferhat ji bo te anî bîra min, ji bo wê rojê jî min jî berhem du berhem me hazir kirine bi dîjîtal, bi hunera dîjîtal. Dema ku bela bibe em ê bi we re par vekin bê çawa çê bûyî yanî hûn ê lê binerin bê berhemek çawa bi dîjîtalê ji serî heya dawî çawa hatî avakirin ji bo vê roja hanê di yazdeh Septemberê ew êrîşa ku li ser Amerîka bû. Em ê bi bîr bînin û hemû beşê kurdî yê Dengê Amerîka tê di beşdar in ku her yek ji aliyê xwe di wê tiştekî pêşkêş bike. Hûn jî çavê we riya wê bin û bibin temaşevanê wê ew xeleka taybet yan ew roja taybet û hetanî sêşema tê her şad bin. Gelekî spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de temaşevanên hêja. Xatirê we. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka. Şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdeh nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed di birêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnama taybet ya hunera nîgarkêşiyê. Ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.